Me ferdît panzîxana me panzîxana bas kîne erzantirîn panzîxana Duhokê da taban berîn kej da erzantirîn panzîxana bû. Bi warê aboriyê Duhokê ne hendê baş e wekî em hemî dizanîn geleka xirab e vêca me ferdît em harî kariya xelkê xwe bikin. Xwedê hez ket hemî gava panzîna me dayîmen ji xira erzantir e nuke li teref 880 dînar e û çend rojekê dibê da Xwedê hez ket înşallah bi gel erzantir jî lê hetan. Geleka giring e geleka giring e yanî em dibînin xelkê me bi Xwedê yanî neferî rot ket sayq taksî neferî rot ket Neferê bazarê gel ket 2000 3000 û nefer jî borê aboriyê neferê jî neyê xweş e yê taksî jî neyê xweş e yanî me fer dît ku yaş me bêt em bo xelkê xwe bikîn me litra panzîna kirî 880 xelkekê ji me razî ye elhamdulillah heta hedekî baş ji me razî ye înşallah Xwedê hez ketin dê van roja dê da di gel erzantir jî lêkin heke Xwedê hez ket panzîxane dewro berd me yanî teqrîben ya hey litre 920 ta nêzî litre 990 ta litre ser hezara da ya hey. Taban panzîxana me ji xwe re erzantir e duhokê de nige haliyan û dayma jî hemî gava ya me erzantirî panzîxane. Bele.